Ji Şehbayê ev dem hemû demên we xweş bin, temaşvanên me yî hêca bi rûmet li her cih û devaran ku lê dimînin ji bo we hemûyan silav û rêz. Îro em bi mijar û xelekeke nû ji bernameya we ya Dengê Şehbayê dîsal pêşberî we ne. Em ê di xeleka xwe îro de li ser kar û xebata Desteya Aborî û Çandiniyê li Kantona Efrîn û Şehbayê rawestin. Gelo ev Desteya Aborî û Çandiniyê çawa xwe rêxistin dike? Mekanîzmaya wan î kar bi çi awayî ye? Kar û xebata wan di çi astê de ye? Mûsîma sala 2024 an bi çi awayî bû? Astengiyên sereke yên ku di kar û xebatê wan de derdikeve çi ne? Her wiha proje û plansaziyên wan yên pêşerojê çi ne? Ev mijar û gelek mijarên din girêdayî kar û xebata Desteya Aborî û Çandiniyê li Şehbayê em ê îro di xeleka xwe de ji bernama Dengê Şehbayê nîqaş û guftûgo bikin, temaşvanên xwe yên hêja û ezîz re parve bikin. Lê beriya ku em dest bi diyaloga xwe bikin, em ê mêvanên xwe we bidin nasîn. Îro li gel me di mêvanên me yê hêja û qedirbilind hene. Mêvanê me yê yekemîn birêz Ferhad Dede, hevserokê beşa çandiniyê ya Desteya Aborî û Çandiniyê li Şehbayê birêz Ferhad hûn bi xêr hatine. Her wiha em bi xêratina mêvana xwe yê duyemîn birêz Zelûh Bekir ew jî hevseroka Desteya Aborî û Çandiniyê li Şehbayê birêz Zelûh hûn bi xêr hatine. Em ê diyaloga xwe ji gel we de dest pê bikin birêz Zelûh. Birêz Zelûh niha wek Desteya Aborî û Çandiniyê li Şehbayê wîn çawa xwe bi rêxistin dikin, mekanîzmaya we yî kar bi çawa ye, kar û xebata we bi giştî di çi astê de ye? Kerem bikin. Belê em jî we spas dikin ji bona vê derfetê û hemû temaşvanên bernama we em jî spas dikin guhdarbûna wan. Ji xwe Desteya Aborî û Çandiniyê yek ji destayên Rêveberiya Xweser yan ku ya Meclis Tenfîzî ya Kantona Efrînê û Şehbayê gor proja Eqd Îctîmaî Hevpeymana Civakî yê ku hatiye Tenzîmkirin ew ku hatiye tedîlkirin di 2017 de dawiyê wê de yek ji wê destayê no ye li ser esasê heykeliya xwe yanî li heykeliya tenzîmiyê rêziknamayê xwe yê hundirî xwe bi rêxistin dike. Gelek komîte gelek beş pê ve girêdayî hene. Bi eleqetekî ufuqî û amûdî bi komîteyên ango beşên hevbeş yên ku gerek di hundir destayê de xwe birêxistin dike û têkiliya we dîrekmen bi rêveberiya em bibên wek bi şeklekî ufuqî bi Meclis Tenfîzî ya Kantona Efrînê û Şehba ve heye û girêdaneke wê amûdî bi Destaya Aborî ya Bakur-Rojhilatê Sûriyê re heye. Ya ser asta herêmê giştî. Ser asta herêmê giştî. Di wi derê de civînên rêxistinî her meh carekê her du meha carekê tê çêkirin. Ji xwe wek me gotî yanê desteyeke di yekemîn di tabi'ê wê de desteyeke ji bo xizmetê civakê ango di aliyên aborî li ser siknandina aboriya civakê xwe li ser wê esasî pênase dike. Zaten ji gor rêziknamayê xwe yê hundirî gelek beş pê ve girêdayî hene. Yekemîn sereke beşa zîraetê ya çandiniyê ye. Ji xwe yanî aborî di dinyayê tevahî de sê beş xwe ango Sê amûd, sê stûnên wên esasî hene, tîcara û sînaa û zîraet. Lê ema gor derfetên herêmê, gor taybetmendiyên kantona Şehbayê, îro me me hemî beşên wê me nikanî tê de bi tenzîm bikirana. Ema yekemîn me li ser beşê zîraetê, li ser Giraniya we li ser çandiniyê. Erê, giranî li ser çandiniyê. Ji ber taybetmendiyê Şehba piranî çandinî ye. Erdên zîraî tê de pir in e, erdên bejî ê avî tê de gelek in e. Li kêlek wê beşên tîcaretê yan ku beşên sînaetê hinek zirûfên mewdûî pê tehekum dike. Ew jî yanî xwestek hene hew jî beş werin tefîlkirin. Sedemên wê yî sereke dûrpêçkirina li ser herêmê, firqa çarê hewacizên rejîmê ji ber pir tehekum dike bi beşê tîcaretê. Yanî meselê îstîrad û tesdîr pir bertek ango pir astengî li benda wê hene. Beşê sînaetê ji Helebê ve pir nêz e. Mesela em bibên di Helebê de yanî îşî deh deqa yanî mintîqa sînaî yê Şêx Necar heye gelek memele tê de hene. Pir memelên wê derê îtîmadê xwe didê ser mewad ewelî yê ku ji Şehbayê tê der yanî mewad el xam yê ku ji vê derê tê der. Bes ew jî gor sîstema ku dewlet ango hîsara ku dewlet li ser Şehbayê dimeşînê di dê rê nedayê memelên sînaî di Şehba de werin vekirin yan ku carek din werin tefîlkirin. Ji ber her tim wek herêm hewcedariyê xwe bi bajarê mezin hebe, bi sîstemê hebe. Lê ema wek desteya aborî yanî di vê alî de hewldanê me hene, beşê tîcaretê û beşê sînaetê li ser wê jî were sekinandin. Ji xwe li ser astê desteya aborî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê niha li ser meseleyê sicil tîcarî û tefîl mekteb tîcarî di hemû Desteyên aborî yên heft kantonî. Wek odeya pîşesaziyê, odeya ticaretê, Belê, belê. Ji bo ku hîro him terxîsê wan, him tescîlê wan, him ku îmkaniyetên hebin ku de'mekî ji wan re were dayîn bi rêya me bê, terxîsê xwe resmî ji ji desteya aborî bistînê. Li ser. Hewl didin wê bi rêxistin bikin. Belê, ev di demek kurt wê pîşê me de ew li ser wê beşî jî wê were sikinandin. Li cem me dimîne beşê sînaî yanî sicil sînaî tu kanibê ji memele re şîrîkete re ku şarê pir memelekî biçûk bê ema çi dibê dibê erdîyak dibê mekanîzma ku gavin ji wê xurttir werin avêtin. Di wê alî de jî kar xebat niha tê meşandin. Zatê me got têkîlê me yê amûdî bi desteya aborî ya Bakur Rojhilatê Sûriyê re dê lê guhir û em tewcîhetinê di vê alî de Eyn wek hev li her heft kontûne werin belokirin. Me got jî zat ê niha li ser beşê zîraetê bi rastî jî kar û xebat pir tê kirin. Belkî heval Ferhad pir di wê nuqtê de hinekî şîrovên xwe bike. Ema me got gor rêziknameyê hundirî yê Desteya Aborî yekemîn beşê zîraetê li cem heye. Zat di hundir beşê zîraetê de gelek komîte tê de hene. Li kêlek wê li cem e beşên şopandina firina heye, yani Lijnet Mutabaet el Efran wel Metahin heye. Methane heye, methane girêdayî destayê ye. Li cem e firina hene. Ev firinane em wek desteya aborî de'mê wan bi mawad el ewaliyê dikin ji bo ku nan ardê temwînê em bidin wan nan bi si'rekî pir remzî em bidin milet li ser vê firina tê sikinandin. Dîsa li cem e lijnê mîra û ê sewamih û ê eqmeho heye. Ew jî di mîsimê gênim de li ser kirînê gênim diskine ji bo ku hûr û em îhtiyacê kantonê ji mada gênim bieminînin ku em kanibin nan bigihîjin milet. Dîsa di cem me di hundir desteya aborî û çandiniyê de heye li cem me beşên em bibên wek ê ser wê heywaniyê em bibên wek beşên şopandinên Mijarên aborî ev hemû beş di hundir bi destayê ve girêdayî ne. Zat me got yanî ev beşên muhim yên gerek ê ku li ser esasê ku kar xebat were kirin ev hatine birêxistin kirin. Xirfêt sînaa û tîcare heye cem e yanî beşê sînaa û tîcare bes ema hîne bi şeklekî baş nehatiye tefîl kirin. Di vê alî de wek mekanîzmayê kar her tim tensîqê me bi saziyên menî hene. Em bibin wek saziyên civakê sivîl yê TEV-DEM'ê heye. Ji ber di hundir saziyên TEV-DEM'ê de gelek yekîtî sindiqe hatine avakirin. Em bên beşên sînaî dibin, yên tîcarî dibin, em bibin yekîtiyê karkira dibe ji bo şuxlê nav çûlê. Meselen em bibin yekîtiyê filehîna heye ji bo xwedî hesada, ji bo xwedî feraza, ji bo xwedî direktora eshabil ê xwedî sewildariyê ê dimêşa. Em bibin hev jî giştî di widarê de em her tim tensîqê me bi beşê TEV-DEM'ê re bi vê beşna re heye. Ji bo ku em dikanibin hemî eywa hemî cewanibên îhtiyacê wê hene. Dîsa li cem me di hundir Şehba de mijarên medecê ne heye. Medecên jî beşekî sinaî ne, eyn dibin beşekî tîcarî jî. Em niha li ser wê jî diskinin. Çawa em dikanibin wan. Bi îstîsmar bidin yên ku em êne mufeal tefîl bikin, demekê bidin muwatên îza dixwazê wê beşî tefîl bike. Yanê bi xwe niha kar. Wa ew beş vekiriye birêz Elî? Niha me îhsaatên hemî me de cine temam hatî çêkirin. Me got di beşê sînaa û tîcara de heye. Îhsaatê we temam in. Dîraset tê kirin ku em çawa kanibin vê beşî deam bikin. Ji bo me dê Eger wîn ferûc. deam bikin yekser wê wek dibê gel sûdê jê werbigire. Helbet niha di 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 sîstemên Me de em di tewazunekî di di meselê el tewazun el ğîzaî bi şeqeyhî nebetî wel heywanî yanê di hundir sûkê de di wê de jî werê çêkirin. Niha li ser ê zîraî li ser wê xebitandin heye. Her tim hewildan heye guhur îktîfa zatî sûq el mehelliyê bi mewadê metlûb ji milet re werê temînkirin. Di beşê zîraetê de li ser sikinandin sewaen beşên erdên girêdayî beşê zîraetê madên pêwîst yên ku bi şeklekî mustemir e bibin wek Batata wek pîvaz wek biqoliyet em bibin wek xudrawat heva her tim muemmen bê di sûkê de û bi si'rekî yanê bi bi wed'el meîşî re tenasub bibe. Berê gê em sûka xwe îktîfa bikin piştre em derxînin ji kantonê. Eyn demê de di di meselê li meselen li me got bi şeqên nebe li heywanî kemen niha pir sûkê derve tehekum dike ji ber piranî me cene derketine ji xidmê. Netîceyê ku şer çêbûye di kantonê de ew me cene temamî ji xidmê derketine. Felser wê niha xebtandinek heye. Me qopû vekirî em teşcî dikin ji îstîsmarên ji alî milet de. Yanî milet warê em bibin dixwaze îstîsmar bike bi kirê bi si'rekî remzî em bi kirê bidin wan ji bo ku sûk bi întacil heywanî jî were textiya kirin sewaen hêke, goşt elî huwe. Belê birêz erê bibûnê wîn wek deste yanî wîn bi xwe venokin wîn îstîsmar bidin. Belê niha gi îmkan hebe îhtîmal yanî em wek deste em jî hinek mecane tefîl bikin. Ema em tim her tim. An jî weke weke koperatîf yanî çend aîle tê de dişewilin. Eger wek koperatîf dixwazin werin vekin, eger kesek dixwaze were veke ema çi be yanî gor eqûdê me ê di îcar yanî pir tiştekî mubesat e yanî teshîlat me ji wan re qedimandine. Niha li ser wê beşî jî em dişixulin. Yanî bi rastî em hewl didin yanî Gor xwestekên ji destayê aborî tê xwestin. Gor ku destayê aborî çawa kanibe bi bersiv ji rewşa aborî ya giranî civak tê re derbas dibe, cîhanê hêsantir bike. Gel di milekî de koçber e, di milekî di de civaka Sûrî di hundir vê şerî de westiye. Eqûbetên Qeyser barekî giran çekir ser milê milet û em jî li Şehba parçek ji Sûrî ne yanê. Hîro em bibin mînak Belkî milet an jî gelê ku heye pir astengiyê dibîne ji bo ku îhtiyacetên xwe yewmî pêk bîne an ku îhtiyacetên xwe yê tenduristî, ê xwarin, ê cil, ê her wiha yanê ji bo vê jî yanê bi rastî jî barê me giran e û berpirsiyartiyê me jî giran e. Bes ema bi çi bi bi taqimê ku heye, bi ekîba ku heye ku kar dike, kesên pispor, kesên ku em bibên ku kanibin hir û çawa xizmetê milet bikin, bi rastî jî ev kar li pîşê me hêsantir dibe. Dîsa girêdayî wê komîtê di me di hundir mecalîsa de hene bi şeklê wê da dikeve bi şeklê wê teselsulî heya digînê komîn hîro astengiyên ku di nav milet de di hundir komîna de êşên ku hene pirsgirêkên ku hene giliyên ku tên hene ew jî sîletil wesil e di navberê me û milet de komîte di komînê de ew girêdayî komîtê me yê nahiya ye yê nahiya ufuqiyen Girêdayî meclîsa xwe ne lê ema amûdiyan girêdayî destayê ne. Yanê bi bi şeklekî hir û eskîlêtek hevdi temam dike di ji bo destayê aborî û dîsa jî belkî ku di vê wextê de em nikanibin bibin bersîvê her tiştekî ji civakê re lê ema bi rastî jî yanê hewildan hene û ji bo wê hewildana jî wê çi were xwestin jî em amade ne yanê. Belê baş e. Em ê werin gel birêz Ferhad. Birêz Ferhad niha te dî birêz Zelîh bi gelemperî yanê qala desteya aborî û çandiniyê kir, çawa xwe rêxistin dikê, beşê wê, komîteyên wê hemî anîn ziman. Em niha werin ser taybet ser beşa zîraetê. Te dî ji ber ku Şehba yanê wekî dibê 100%, 100% tinebê 99% piraniya wan, giraniya wan li ser çandiniyê, ser zîraetê. Niha wek beşa zîraetê Li vê derê cureyên zîraetê çi hene, yanî beşên wê ê hem avdayî û ne avdayî bejî bin, wîn wê çawa rêxistin dikin, komîteyê we di hundir wê de cureyên zîraetê bi gelemperî di Şehbayê de bi çi awayî ne? Di serê de silav û rêz ji bo we û ji bo hemû temaşevanên Qenata Rojava. Em ji we spas dikin. Bi rastî yanî li ser Yanî berdewamkirina axaftina heval Zelûh ez dixwazim temam bikim. We ji di pirsa xwe de got yanî herema Şehba heremeke bi çandiniyê tê naskirin. Ev jî ne di vê demê nû de ye, yanî ji kevinde de Şehba tê naskirin sella xîzaî ya herema Helebê bi giştî. Lê hîro em bibêjin yanî çawa xwe rêxistin dike di vê demê heyî de yanî weke çandinî bi rastî yanî di sêri de bandorek li ser vê heremê heye. Ew jî bandora yanî du aliyê wê hene. Yek jê dorpêçiya ku li ser heremê heyî yanî siyaseta ku dixwazin siyaseta pirçîkirina vî gelî didên meşandin li ser vî gelî Him goçber û him gelî ku berê jî yanî ji eslî vî bajarî tê de jiyan dikin. Yê dudiyê jî topbaranê ku rojane ji alî dewletên Tirk û çeteyên wê ve li ser heremê tên meşandin, dixwazin siyaseteka ku ev gel vê heremê jî bihêle û derkeve. Yanî siyaseta tirsê diçînin û birçîbûnê. Lê em wek yanî weke çandinî em xwe rêxistin dikin. Tabî me got hijmarek ji erdan di vi derê de hijmarek mezin heye. Him ji aliyên gel ve tê pêk anîn him jî weke ji aliyê me zîraetê ve jî em bi kar tînin. Weke zîraet beşê wê hene xwe li ser bi rêxistin dike. Yek qismî me yî avî ye. Girêdanê wê bi taybet di mijarên erdin avî de ye. Yên din jî beşa bejî ye. Ew jî girêdayî erdê di bejî ne. Ya siyem jî beşê dara ye. Yên ku têkîldar bi dara ve. Yê çara jî yê bi dawî beşa sewildariyê ye. Em çawa kanibin va xwedî sewildariyê bi pêş xînin û fêdekê li ser bidin meşandin. Tiştî ku bêtir tê çandin yanî stratejîya me wek zîraet ji bo gel giştî jî yanî ji bo heremê giştî jî tiştî ku bêdîviya vê kantonê pê heye em wê yanî zêdetir bi pêş dixînin. Li gorî îhtiyacên gel. Li gorî îhtiyacên gel, li gorî îhtiyacê vê kantonê xwe çawa bi rê ve bibe. Madeyên esasî tên çandin. Yek jê genim e. Zaten yanî qutbûnek tine ye. Yanî genimî vê kantonê dimîne ji vî kantonê re derbasî aşiyê me dibe yanî methanê me pişt re di firna de Nida carekî din dibe nan û li ser vî gelî tê belavkirin. Giranî çandinî em didin beşê genim. Ya dudiyê jî milî, cehe û nîsk û her wiha madeyên din li gorî îhtiyaca ku yanî pêdiviyê wê heye di kantonê de. Û di milî avî de jî madeyên ku esasî hene di vê heremê de yan jî di vê axê de wek dibê dinecihin yanî 80% 90% dinecihin. Em giranî didin wê, yek jê meselen betat e, yek pîvaz e. Ev na madeyên esasî ne û her wiha li kêlek wê jî weke em bibêjin yanî meşrû in ku xudreyê were meşandin yanî xudre li gorî derfetê. Ema me got jî yanî. Li gorî mûsimê. Li gorî mûsimê yanî wek xudre jî tê çandin. Lê giranî bêtir em didin yanî ji bo îktîfaê vê kantonê meselen Wek madeyên esasî me gotî, betat in, pîvaz in, her wiha wek xiyar in, meselen xudre ye. Lê idam de yanî tiştî ku em bibêjin bi rastî yanî tesîra vê dorpêçiyê heye yanî bandorekê mezin heye. Ev jî dihêle hinekî bihabûn jî çêbibe. Ev bihabûn jî vedigere yanî sedemê wê esasî nederbasbûna mazotê ji herêmê re. Em ê werin ser astengiyên ku rastî we tên birêz Ferhat. Niha wek te dî we qalê kirî beşa bejî heye, avî heye û daran heye û sewaldarî heye. Niha beşa daran yanî beşên darê li vê derê hene ku gel sûdê jê werdigirê çi ne? Niha bêtir ku darin di vê herêmê de yanî dinecihin û bêtir yek jê fistiq e ya dudiya jî zeytûn e. Yanî ev na ê herî zêde ne. Hejmarek mezin jî ji va dara heye. Tabî him hin dar hene bi xwedî ne, xwedî wê xizmet dikin. Hin dar jî hene weke zîraet wan dara xizmet dike û bi rê ve dibe. Li gorî îhtiyaciyê ku vê civakê yanî bide meşandin. Beşê sewildariyê. Beşê sewildariyê zaten di heremê de yanî hejmarek ji pez û çêlekan jî heye. Me jî xwest di vê salê yanî dawiyê 2023 de me xwest em vê jî birêxistin bikin. Me got jî yanî bêtirî vê heremê goçber in yanî gelî ku tê de goçber e. Rêxistinkirina vê jî me xwest yanî li ser ku erdin zîraî bin tam ji zîraetê re jî nebin yanî bibe xizmetî vê sewil vê heywana yanî. Me belav kirin li ser gel, li ser xwediyên sewila û me alîkarî ji vê re wek madeyê esasî ku tê çandin cihebî. Me wek alîkarî jî ji wan re qedimand ku em kanibin yanî di vê herêmê de em kanibin pêşketinekê di milî sewildariyê de jî çêbikin. Him alî goşt de, him alî mast e, him alî şîr e yanî em kanibin di vê milî de jî ewekê çêbikin bêtirî ku derva û tehekumê ticara çêbibe li ser ewê herêmê yanî. Belê, baş e. Birêz Ferhat niha te dî we qala madda sereke yanî ya bingehîn ji bo jiyanê ew jî genim e yanî genimê ku li herêmê tê çandin yanî têra kantonê dike, têra gelê ku li vê derê jiyan dike, têra wê dike. Belê rast e. Yanî li gorî heyî, li gorî hejmara ku gel di derê de yanî îhtiyacek bêtir pir mezin bi ard heye. Ew jî em mecbûr dibin bi riyê ticara derbas bikin. Ev genimî. Demekî yo tê çandin têrê nake. Têrê nake. Ji ber me got jî yanî dorpêçiya ser heremê tesîrekî wê yî mezin heye. Çimkî meselen ger erdekî avî be tu genim biçînê hektarê wê heta çar tona bêtir dide. Mesrûf jî tim hew mesrûfa ye. Ema demê ku tu bejî dişînê hektarê wê tonekî dide. Ji ber vê yekê yan ferqek mezin heye. Em mecbûr dibin ku em ard ji derve jî bînin. Lê ema yanî genmî ku di kantonê de heye heta astekê nehêle bêtir jî em îhtiyacê me bi derve çêbibe. Yanî hevdu dide meşandin. Yanî em kanin hevsengiyekê çêbikin navberê ku em ardî ji derve tînin û genmî me yî ku li vir heye em dikine ard yanî em hevsengiyekê wî rengî çêdikin. Belê. Niha îsal genim we bi çi qasî ji gel bir? Yanî temenê wê çi qas bî, bihayê wê? Niha hîsal zaten li gorî ku Rêveberiya Xweser ew ê xwe nîqaş kiriye, nîqaşeke ku me destpêkê de jî got yanî di dawiyê de ev genim dîsa vedigere ji vî gelî re. Yanî dîraseyê ku hatî girin ev muzare zirarê neke. Yanî bi rengekî ku hema hema fêdekê ne zêde jî bibîne. Tesîra ku hatî danîndin 31 sint bîn. Lê ema derece ne yanî 31 sint jî li gorî pereyê hîro dikin meselen 4600 wereqî sûrî dikir, 4700 wereqî sûrî dikir. Lê bi rastî jî yanî li gorî ku em bibênê rejîma Sûriyê li kêlek me tesîrekê qaş û bilind danîbî yanî 5500 danîbî. Hejmarî ku genimî me kirî hejmareke pir mezin bû jî yanî wek dibê gel bi xwe bi xwe yanî nas kiriye ku ev genima jî di vê derê de ji ber ku hir û rebteyê nan em bi sed wereqî Sûrî didine vî gelî yanî carekî din jî gel di vê ferqê de ye û giranî. Û mesrefa lê dibe çiqas e? Hîro di roja îro de meselen rebteyek nan 10500 li ser Rêveberiya Xweser tê sekinandin. Ew mezextina wê ye, mesrefa wê ye. Erê, mesrefa wê ye. Lê ema di encamê de weke me gotî yanî tê belavkirin di sed wereqî de. Ev jî dibe alîkariyeke yanî Rêveberiya Xweser ji bo gel. Ê gel jî kete vê ferqê yanî gel jî helwesta xwe nîşan da li gorî tesîra Rêveberiya Xweser derxistiyê genimî xwe jî hanî teslîmî Rêveberiya Xweser kir carekî din yanî. Belê, baş e. Em ê herin gel Birêz Elîh. Birêz Elîh niha te dî Birêz Ferhad Canî ziman demekî li vê derê herêmekî çandinî ye. Piraniyê wê çandinî ye. Wek we jî gotî hewldanên we hene da ku wîn beşê pîşesaziyê û her wiha ya bazirganiyê li vê derê jî pêş bixînin. Da ku jiyana vê gelî hinekî hêsantir bibe, koçberî ser wan siviktir bibe. Niha wek wîn desteya aborî û çandiniyê yanê wîn çawa dibin alîkar? Te dî birêz Feracî qalê kirî rixmayî we yanê ferq û cudahî di navbera bihayê kîloyê genim di navbera vê derê û di navbera ya hikûmeta Şamê de derdora 900,000 wereq lêreyê Sûrî heye lê ema piranî gel hatiye gel we. Yanê wîn çawa dibin alîkar bi vê cotkaran re kesê ku bi zîraetê re mijûl dibê wek dibê Cûreyên ku wîn an jî makenîzmeya we ya alîkariya ku wî didin cotkaran bi çi awayî ye? Belê, yanî hîro ji bo beşê zîraetê ku mirov alîkariyê bide, alîkarî pir pêwîst e, bi taybet ji cotkarên vi derê re. Yek niha erdê di piranî erd bejî bê, întacê xwe ne wek erdê avî ye. Ji xwe yanê ji berê de jî yanê di stratejîya me ya desteyê de hebî nîqaş belkî ji vir ta. Herêmên em bibin ango rêveberiya Bakur Rojhilatî Sûriyê ku hiro em daxwaz dikin ku em dehmekê bidin muzarê ku meselen hiro lewhat taqa şemsiyê taqa li bedîlê ji ber bi rastî jî astengiyên temînên mazotê pir astengî ye. Taqa li bedîlê em destekê bidin cûtkarên xwe ji bo erd piranî bibin avî demê erd bî avî ti di saleke de kanî sê mewsima zêdetir jê rakê întacê wê ferqi heye. Ê niha hew hewldana bi rastî hene yanê em di civînê xwe yî di ê kantonê de jî û di ê Bakur Rojhilatî Sûriyê de jî em di ser vê mijarina pir cara me nîqaş kiriye. Bes Belê ema ew di pêşerojê de di yanê. pêşerojê de. Niha halî hazir yanê di îsal de we çi alîkari Belê. cûreyên alîkariyê Belê we çawa niha kir? ji bo ê beşê çandiniyê bi taybet em bi taybet berî gihîşt ser beşên ku me di aborî de me çawa ew kir di berî vê bi salekê belkî 2023 Ev ê 24 salê dudiyê ku em hiro aboriya civakî jî geşkirinek tê de were çêkirin. Beşên li iqtisad el mujtemeî di navberê di kevana de koperatîfyanê ew beş hate avakirin aboriya komînal ew beş tensîqê me belkî bi şeklekî her tim û mustemir mutewasîl di navberî me û wana de heye. Hêjmarek ji mesahetên erda yên ku zîraetê bi rêva re dibir teslîmî wan bîn. Wan jî di nav civakê de yanê bingehek hebî, her sê çar malbet, pênc malbet bi hevdu re bîn alîkar, bîn ortaq û hev erdina ji xwe re çandin. Yanê û alîkarî jî ji wan re hat dayîn wek bidar, wek semad ji wan re hate dayîn û mûsimê xwe jî du sal in radikin. Hinek proje xwe bi xwe pênase kirin. Hinek proje belkî hîne wê berdewam bike. Dîsa li kêlek wê hejmarek ji erda dara Darên zeytûnê, darên fistiqê, darên rez, dewalî ew jî radestî wan e. Bîn niha civak li ser diskiné. Ji xwe re mûsimê wê re dike û bi rêva re dibe. Dîsa di milê ku em hiro meselen wek destekdayîn me serhêjmarên erda çêkirin. Bi taybet erdê di mir wê ji bo ku întacê genim em dikanibin întacekî baş bigirin. Me xwest em demê wan bi mazotê bikin muzerîîna bi taybet. Lê ema mûsim xêr bî. Me heta mekê dest bi hesada bikira baranê lê dikir. Bes ema li kêlek wê tensîqê me bi rêveberiya kantonê re. Yanî wek sotemenî wîn we îsal neda? Me neda ji ber baran her tim berdewam bî. Heya me dest bi hesada kir baran berdewam bî. Me nîqaş bi rêveberiya Meclis Tenfîzî re û nîqaş bi rêveberiya TEV-DEM'ê re kir. Beşê batata û pîvaz ê mirwî ê seyfî me mazût da wana, mazût li wana hat belakirin. Bi rastî jî yanî bi si'rekî med'ûm li wana hate belakirin. Dîsa wek alîkarî ji bo muzarî me ji bo destpêka mûsimê de hemî hesadatên nîguhene, patûz û feroze me ji wan re alîkarî dayîn, mazût bi si'rekî med'ûm litir bi çar hezarî me ji wana re hat dayîn. Û heya me do potûza, potûz jî şixulîn û me tes'îra wê jî bêle kir. Tes'îra wê jî yanî mutewessit bî, navîn bî. Yanî ew yanî yek ser alîkariya ku we potûza re kirî, wê jî yek ser wek cotkaran sûd ji wê girtin. Belê. Ji ber me si'r dîna û me mazût bi si'rekî med'ûm da wana û si'r mutewessit bî yanî ne bêrde li ser muzarî giran bî û ne bêrde beşê hesada sikinî bî me yetneseb me si'rî halî yanî Si'rî lêra yanî ew jî nirxê dolar demê bilind dibe belkî teslîhên wê aletna jî pir pere jê re pêwîst ne. Yanî hew jî alîkarîk bî ji muzarî re. Belê yanî birêz Zelyo di wê alîkariyê de min te dî we qalê kirî bi çiwala bî yanî wek berê ji sedî wek rêje hebî yanî her sed çiwalî pênc çiwalê bî lê bi hektara bî. Na me bi nisbe nedayê bi hektara. Bi hektara bi pera ew kirin. Ji ber me civînik berfere ji wan re çêkir. Beşên ku tê de hazir yekîtiyê cûtkara bî, cûtkar bîn, xwediyê hesada bîn, em bîn rêveberiyê zîraetê bî û rêveberiyê me mehrûqata bî. Yanî nirînên her beş giya hate girtin. Bi nisbê pir ne raêc bî. Yanî kesî pir ew nekir. Lê ema meqtû e yanî hektar bi ew qasî ye. Tesîra wê derket belkî vehesîk jî li cem milet hate çêkirin û di eyn demê de şopandina wê jî hat kirin. Belê, piştî Ji bo ku şopandinê we tecawiz we çawa çênebe. dît? Niha belkî di hinek ciya de belkî nerazîbîn hebî ser es'ara. Bes Yanî çima ema ez vê dipirsim, bibûrînin, Erê. te dî gel jî pir dipirsê. Demekî hektorekî îsal dibê ew mûsîma ku wî texmîn dikir jê neyê yanê. Meselen texmîn dikir ku ewqas çiwalê were ew çiwal nehat. Yanî ew perena wê nefs wê hektarî bidê. Yanî di alî te dî piranî kesê ku rastî wê bûyerê hatine, dibêjin eger bi rêjeyê ba, yanî nisbê ba wê baştir ba. Belê niha ew mijar hate tarihkirin bes ema nehate qebûlkirin. Belê Ji ber piştî piştî tecriba we, we çawa niha dît? em nikanin. Ji ber çi ye? Ji ber hîr û piranî hesade di gundê xwe de dişixilin. Mirovê wan pir in. Gotin yanî gotin em herin em bi we re bibên em kê ji rizqê we nisibê xwe re kin ku vehesîkê ne ji me re çêdike ne ji we re çêdike. Peyna me si'r meqtû'e mila sê meha bimîne perê me nedê me. Ema ev yanî xelas hêktar bi ha qasî ye, teshîra hatî dînandin ez ê bi ha qasî bişixulim. Ku belkî mirovê min bê ez kêmtirî wê si'rî jî jê re bişixulim yanî. Belkî kesekî nasê min bê, belkî ez bibînim kesekî întacî wî hindik e, ez kêmtirî wê si'rê bişixulim jê re ew orta li min dinirê. Bes bi rastî jî yanî belkî demê ku teshîra derketî jî belkî hinek kes hebîn hinek cîhet jî hebîn belkî xwestin yanî di wê mijarê de jî tevevîkê jî çêkin. Bes bi rastî jî hisa li mûsim xêr bî yanî. Yanî di hektarê ku tewequ dikirin feredna tûnekê bide belkî du tûn jî dan. Ev jî taliyê de meselê mûsimê tiştekî bi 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 xwezayê ve bi yanî bi Rebbilalemîn ve girêdayî ye û baş bû yanî her tim cewlid me di nav erda de hebîn, şopandinê me li ser xwedî hesade hebîn, ê feraze hebî. Lê bi rastî jî yanî mutewesit bî yanî si'r navîn bî. Qiyasen bi meselen bibên salî çûnî CEB jî 350,000 ser hektarê dîna bî, dolar bi niha heft hezarî bî. Hisa li demê me tesîra dînayê dolar bî da û pênc hezarî sûrî me kir 700,000. Bi me tiben û bele me tiben. Teban tefasîlê wê hene. Hîro wextî ku me vê tiştê dîrase kirî me got hemî kesên ku civînê de jî hazir hemî kes nirînê xwe di vê derbarî de dan. Niha dîsa ji bo alîkarî em bibin wek desteya aborî ji bo beşên ku tê dayîn me got jî meselê li genimê ardî temwînî û meselê nan. Hemî mewadên ewelî belkî ibekî jî çêdike. Birêz Ferhad jî çêrê kirê. Belkî teklîfa rabtênên dehe hezar sûrî jî diskine. Bes em hiro em bi sed wereqî didin milet. Ji ard e, ji xwe ye, ji xemîra ye, ji kîs xişxeş e. Eva giştî bi pere tê kirîn. Belê birêz Zerê, armanca we ji wê çi ye? Te dî wek we qalê kirî, te jî qalê birêz Ferhad jî qalê kirê, mezextina wê yanê mesrefa wê 10,000 e, ema wîn bi sed wereqî didin. Yanê wîn armanc jê çi ye? Teban yanê armanc wadih e, armanc her kesek dizanî. Hîro rewşê milet li viderê, mesela em wek desteya aborî û rêveberiya xweser, hîro rewşê milet li ber çav e, miletekî koçber e, belkî îmkanê xwe tune here nanî siyahî, belkî li kantonên dîtir îmkan hene qe nanî temwînê jî nexin, herin nanî siyahî rebte bi dehe hezorî jî bikirin. Bes ema gel li viderê koçber e gelê me, gelê me nikanê. Belkî hin cara jî dîrese hat kirin ku em dixwazin si'rê rebta nan bilind bikin, bes ema wek desteya aborî neqebûlkirinê me hebî. Ji ber hîro rewşê milet berveçav e. Ev îmkanetekî Rêveberiya Xweser ji bo milet diqedimîne. Bi nirxê bermîlê avê kêmtir, nirxê rebtê nên kêmtir, hinek îhtiyacet ew hinek xizmetên di milê tendurîst de meşfek mecanî. Erê. Niha çar çar pêdiviyên sereke hene, kehrebe, av, nan, tenduristî. Ev ji rûya silav de ku gel li vi derê, ev bî şeş sal in darê salê heftê, ev hevna giştî mecanan ji milet re tê qedimandin. Belkî Rêveberiya Xweser ibekî malî pir giran jî re dike. Belkî pirî cara tawiyê salê de demê em bibin lê vegerek li muwezenê xwe yê îstîsmarî û projeyê ku hatine çêkirin belkî bi zirar jî tê der lê bes ema ev biryar hatiye dayîn ji bo vê gelî Belê çima û gel jî di wê ferqê de yanî Belê gel. Birêz Elî çima me ev pirsa pirsî? Te dî gel derê komînê nan distînê bi yanî hema tu bi bêjê we belaş yanî ema nizanê çiqasî teklîfa wê heye. Min xwest wîn vê zelal bikin ji ber ku gel têkeve wê ferqê. Carna demê wîn genim Sarê didin an jî mesele kêm dibe ya jî Rast e. Hinan de gelekî astengî tên jiyankirin Erê, yanî. lê rast e. Niha dîsa yanî demê ku gilîk li ser nan hebe dîrek men qîmîta me yê şopandina yê efran gorî qanûnê em bibin yê ku wek şopandina firna em bibin wan ku uqûbe bê ku wan hesibxwestin bê ji ber nan bi si'rekî erzan û bi new'iyetekî cûtekî pak cûdê cûdê yanê bigihîje destê miletê me. Dîsa di wê alî de alîkariyê ku ji bo mileta tê qedimandin eyn birêz Ferhad jî bal kişand ji bo beşên sewildariyê rêceyekî bilind bi sewildariyê re mijûl dibe di hundir kantonê de him wek malbet îhtiyacetê xwe madî diemnîne him sûk di alî me got jî tewazun el ğizaî di beşê xwe yê heywanî de ji bo ji wê em bêjin goşt e, mast e êdî tir e. Ji wan re beşek ji erda hate veqetandin, erdên ku zîraetê re destî koperatîfê kiribîn ji bo ku em mewad elefiyê ji pezê xwe re. Xwedî sewaldariyê biemnînê. Ji ber di Şehba de me mistewde'ê elef yan ku me'melek ji întac el elef ji sewaldariyê re me nikanî peyda bikira. Xwe ev barê me ye yanê wek desteyê aborî barê me ye. Yanê lê ema bi rastî jî yanê derfet ango astengiyên ku li pîşa me hene me nikanî ev me'mel peyda bikira. Lê ema em çi dikin em hîro Beşên sewaldariyê em bi du tişto xizmet dikin. Yek me erd dan wana ji bo ku ew bi mewad elefiyê biçînin em bibin wekî nîske, nûke yê dîtir e ji bo wê elef wê kayê wê derê ji pezê xwe re rakin. Bi rastî jî rêceyekî baş ji erdê li wana hate belavkirin. Ew giştî hatine tenzîmkirin bîtaqet edwiyet felah tensîq navberê me û tev demê de giştî istandine û li kêlek wê nixalê ku em Ê ku ji methenê tê der, ê ku ji aşê me tê der, nixalê, genimî mikesere, tibine, yanî ê ku netewe, newatic li xirbel yê ku hatine der, hewne giştî em bi si'rekî remzî em difirûşin xwediyên sewaldariyê. Rojane berê xwe didin saziyê me û digirin û dibin didin pezê xwe. Dîsa li kêlek wê xirbal hebî, Xirbal hate vekirin di mûsimê hesadê de. Ew xirbal jî girêdayî beşê methenê. Di wê xirbalê de tedî mewadî ku ji erdê çandin, çinîn, pêwîst e ku were xirbalkirin. Si'rekî kêmtirî sîkê sed du sed wereq me ji milet re xirbalê xwe şixuland. Bes berê xwe hindik dan me ji ber munafîsîn jî pir bûn di sîkê de. Herêm jî biçûk e giştî mirovê hev in e, hevdu jî nas dikin. Dîsa yanî bi rêceyekî baş şixulî yanî xirbala me, me kanî demek bida ji milet re. Yanî li me dê ku bi dar demê ku tene ket erdê heta ku gîşt mistewde'ên wan yan ku kirin ambargoyê ango depoyên xwe de me kanî em demekê bidin wan. Belkî piranî kes belkî wê demê pir biçûk dibîne. Belkî piranî kes dixwaze dijber jî li hember wê demê derkeve. Bes em bi rastî jî em wek desteyê aborî û çandiniyê demê ku em didin milet em bi qenaet didin wan. Em bi bi hişmendiya ku çawa em kanibin civaka xwe vehesîkê gel wî çêbikin. Civak di vir de berxwedaniya xwe bike. Civak milet neçar nemîne berê xwe bide cîkî dîtir. Neçar nemîne bibe herê xwe çekê hemîza dijmin. Belkî piranî naka tewecihê hinek malbet hene berê xwe didin Efrînê. Li ser bangewaziyên vala, li ser însanên ku dixwazin berxwedaniya me bişkînin. Lê ema bi rastî tirazî nerazî aborî esabê civakê ye. Hîro şerê dinyayê giştî ji bo aborî ye. Em jî li vê derê em hewl didin bi gavinî bi rastî belkî biçûk bin di vê derfetê ku heyî de. Lê ema gor dûrpêç û hîsara ku heye yanî bi rastî jî tiştê ku em dikin em qani'e ne pê û her tim jî em hewl didin ku gavê me ji vê xurttir bin. Milet vehesîbê, munşeatên sinaî, munşeatên tîcarî biçûk bin, bişixulin. Meselen tensîq di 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 destpêka mûsimê havînê de meselen tensîqê me bi îdarê mehrûqat û bi tev demê re hate kirin. Ev me'melên bûzê temek ji wa re were kirin ber havîn e, kehrebe bi rû tune ye, milet nikanî bûzê biemlînê. Bi si'rekî em dikanibin yanê Ne remzî ye lê ema ne giran e jî. Demek ji wan re hate dayîn her tim. Çima ez vê tînim ziman? Wek desteyê aborî tensîq û civînên me bi cîhetên menî re hene. Ji bo guhir û hemî beşên girêdayî aborî li ser wan were sekinandin. Belê, baş e. Em ê werin gel Birêz Ferhad. Birêz Ferhad niha mûsîma 2024 a yanê ya heta niha ya havînê wehelî nayî. We çawa texmîn kiribû. Yanê texmîna we di ci de bî ne ci de bî mûsîma derketî we texmîn kiribû li gorî we amadekariya sala berî wê kiribû. Ya din ev mûsîma derketî ji genim dibê, ji ceh dibê, ji nîska dibê wê têra we bike yanê we gelê di vê derê de astengiyên ku rastî we hatine ji bo vê yekê çi bûn? Zaten yanî bi rastî Heval Zelûh jî anî ser ziman, yanî weke hazirtiya ku Desteya Aborî û Çandiniyê daniye ji bo cotkaran, me hewl dida ku em alîkariyekê bidin va cotkara ji bo mazotê, taybet ku genima av bidin. Lê ew jî şansek bû yanî ji bo vî gelî ku li vi derê yanî saleka xêr bî yanî sala 2024 an saleka xêr bî, baran baş barî. Ji ber vê yekê jî yanî di am de mirov kane nirxandinekê bike serî 90% giştî ku çandiniyê hatî çandin bi ser ket yanî. Ji ber vê yekê di demekê de yanî germbûneke derbekê çêbû yanî ji serma derbasî germê bî hin mûsiman zerar dî lê ema di am de jî yanî mûsim baş bûn erê. Weke zaten îhtiyaca kontonê hatiye ewkirin yanî hatiye hazirkirin û hatiye rakirin jî li ciyê ku pêwîst be. Ji genim dibe ji pê re yanî ji bo çandinê hazirtiya 2025 weke bi darî ku tê xwestin ji her madeyekê hatî rakirin jî. Yanî ku ti îhtiyaca kantonê tine meselen di vê salê 2024 an de em ji pêş re yanî tiştnî bixwazin bi taybet. Wek me gotî yanî di am de necihî bî. Meselen salî çûyî em bên genimî be jî hektarê zêdetirî ku tonek tonek û sed kîlo nedida. Hî sal heta du ton du ton û du sed kîlo jî Ji ber baranê. Ji ber barana zêde bariyê. Cihe eynî tişt bî. Nîsk eynî tişt bîn. Ema yê ku bêtir zirar diyê weke çandiniya ku di kantonê de ew jî hejmareke mezin tine bî yanî kesên ku kemûn çandinê di kemûna de zirarek mezin hate dîtin. Ew jî ji ber ku yanî qulbandina hewayê bi rengekî bi lez bû yanî ji zivistanê û derbekê heraret gişte çelî çel û dudiyan ji ber vê yekê şewtandinek çêbû erê ne di wexta xwe de bû jî şewtandin yanî çêbî di kemûna de ema di am de wek me gotî yanî 90% baş bû. Belê baş e. Birêz Ferhat niha ev kesê ku zirar dîtine te dî ji ber şert û mercên hewayê di wek weqalê kirî demekî cotkaran zirar dîtiye. Wîn wek desteya aborî û çandiniyê ev kesê ku zirar dîtine, cotkarên ku zirar dîtine, wîn ê vê re bibin alîkar ango nebin alîkar? Yanî bi rastî weke weke alîkariyekê ku em madî bibin alîkar di pêlansaziya me de tune ye. Lê hewldanên me û fikrandinên me hene. Yanî ji bo mûsima 2025 ger derfetin mazotê çê bibin, derfetin ku em kanibin bibin alîkar ji cotkara re milî pêşxistinê taqa bedîl yanî taqa şemsiyê hewldanên me we hene. Yanî wî rengî ku em kanibin alîkariyeke bi vî rengî ji cotkara re yanî bikin. Zaten ji ber wê yekê jî bi tensîqek giştî yanî di asta destayê û di asta meclisa kantonê de jî hate kirin. Tetî gemû yanî kemûn hinekî zû re dibin. Me jî xwest em alîkariyekê hemen bidin yanî piştî qulbandina erdî kemûna xwestin mûsimekê din biçînin yanî payîzê. Me jî li ser vê esasê yanî alîkarî da weke mazot ku kanibin mûsimek zirara xwe yî di kemûna de di tiştekî yanî avî de qezenc bikin. Bi ruxmî ku em mazotê bi zehmetî derbasî heremê dikin û bi sarekê pir buha hew jî ne kêmtirî nan e, lê em bi sarekî med'ûm jî ji bo vî gelî yanî me da çotkara ku kanibin zirara xwe vebidin yanî. Belê. Birêz Ferhad niha te dî we got wek yanî di alî madî de ev kesê ku ziyan dîtine ji ber wek we qalê kirî şert û mercên hewayê wî nikarin pê re bibin alîkar. Wîn difikirin bi sotemenî an jî enerjiya alternatîf wîn bibin alîkar. Yanî wek desteyê aborî çi astengî hene wîn nikan bibin alîkar. Da ku yanî cotkar tedî têkevin wê ferqê. Yanî astengî ku wîn rastî tên çi ne wîn nikan bibin alîkar. Yanî bi rastî weke îdara yanî em bibêjin desteya aborî hew jî îtarekê wê heye yanî kane di wê îtarê de kar bike. Giraniya me 2023 an de me giranî dayê ku em aboriya civakî bi pêş xînin. Zaten li ser wê em kar dikin. Di wê yekê de jî me pir alîkare ji bo gel qedimandin. Ci gel yanî çi ji miletî niştecî dibe yan jî miletî goçber dibe. Weke 2700 hektar Me ji bo gel belav kirin, ew jî bê muqabil bû yanî weke pêşxistina aboriya ku ji bo gel bû. Erê. Li kêlek wê yekê jî madeyên ku kê werin çandin ji bi darî wê meselen genim dibe, cihe dibe, kemûn be, nîsk be û her wiha madeyên din. Weke wê jî me alîkarîk da, ew jî ne bi muqabilekî meddî yanî ku weke civaka kevnar bi dêm bî yanî tene bi tene bî û alîkariya din î ku me dayiyê pêş xistin yanî û me li ser gel belav kiriye ew jî semat bû yanî semat jî me bi sarekê biha derbasî heremê kir lê ema bi sarekê normal me li civakê belav kir ku kanibin yanî aboriya xwe yî civakî bi xwe bi xwe xwe pêş yanî bi rê ve bikin. Semat we bi çi qasî kirî we bi çi qasî belav kir? Yanî Samad bi rastî bi riyê ticara derbasî heremê dibe. Zaten yanî rejîma Sûriyê derbas nake û ji milî din jî nê derbaskirin. Ev jî vedigere tehekûma ticara. Yanî car caran dolar yanî digihîşte 45, 47 dolar her turek semat derbasî heremê dibî. Lê ema weke me belav dikirê yanî me tesîraka wê danîbî ew tesîra jî turê wê 42 dolar, 43 dolar bî li gorî demê. Ew jî cûreyekî alîkariyê. Ew jî cûreyekî alîkariyê ji bo gel bî. Zaten wek tuxim jî me got ew jî bê muqabil bû yanî tene bi tene bî piştî mûsimê. Weke muqabila li ser erd bidin, me got 2023 yanî gaveka nû ji bo projeya kooperatîf. Me xwest gel fêrî kedê bibe. Zaten gelî ku li vê heremê dimîne gelekî kedkar e. Ji ber vê yekê me gotibî weke nisbekê ji bo alîkariya pêşxistina sanduqa kooperatîf mînak me gotibî serî 10% lê ema me dî gavekê nû ye di mûsima 2023 an de piştî nîqaşekê Me daxwest yanî serî sedî du du. Hev jî wek alîkarî bû yanî ji bo wê. Birêz Ferhat te dî we qala koperatîf kir yanî aboriya komînel li gorî zihniyeta xweseriya demokratîk, neteweya demokratîk, civaka komînel wîn dixwazin vê pêş bixînin. Giraniya we li ser vê bî. Piştî derbasbûna tecrûbeya salekê we ev proje çawa dît, hûn çawa dinirxînin? Bi rastî bi rixmî ku yanî li ser gel gaveka nibû lê ema bi rastî jî yanî pêşwaziyekê pir mezin ji vê yekê re hebî. Mînak sala yekê 2023 an weke hemlak dîayî me çêkir yanî ji bo pêşxistina aboriya civakî zaten te got jî yanî aboriya civakî jî yanî lehengekê esasî ye, estûnekê esasî ye di projeya netewa demokratîk de. Li ser vê esasê yanî giranîk hate meşandin ku ev çawa bi pêş keve. Hejmara ku hatî yanî salê 2023 an ne hejmareke awqas zêde bî. Yanî em kanin bibênê di navberê ku malbatên gew tê de fêde dîtinê derdorî hezar malbatî bî. Ema piştî mûsima 2023 an re bî û qezencek hate dîtin, yanî di va sala mûsima 2024 de hejmara wê gihîşte derdorê 4000 malbet ku fêde ji va proja dîtin yanî. Belê, belê, baş e. Em ê herin gel Birêz Zelîh. Birêz Zelîh, dema me jî qedî em ê pirsa dawî ji we bipirsin. Bi rastî kar û xebata Desteya Aborî û Çandînê wek we jî qalê kirî, Yanî esebil heyati sinirê vê jiyanê ye. Yanî gelekî berfireh 45 deqe ji têrê nakin. Lê hema em ê pirsa dawî ji we bipirsin. Niha astengiyên sereke yên ku rastî we tên ji bilî dûrpêçkirinê he yanî te dî we qalê kirî te jî birêz Ferhat yanî herêmekî dûrpêçkirî her tim topbaran hene zevî rastî şewatê jî tên gelekî erd hene nê tên çandin ji ber topbaranê ev astengiyên ji bilî vê astengîna Çi astengî hene? Her wiha ji bo mûsîma bê proje û plansaziyê we çi ne? Belê niha astengiyên ku em dikişînin bi rastî jî me got jî destpêka gotina xwe de jî me got desteya aborî yek ji destayên wekî dîtir in e, kar û xebat û plansazî ji wê tên xwestin. Bes hîsal gelek projeyê me hebîn, projeyên îstîsmarî vê re dibên. Me ji ber ku rewşa giştî Rêveberiya Xweser tê re derbas dibe û ji bo projeyên îstîsmarî bûçeyên wê hatine sekinandin, rastî astengîkî mezin ji me re çêkir. Me nikanî projeyên xwe belkî hinek nîvtemamî man, belkî hinek me dest pê nekirin. Belkî projeyên zîraî ji ber dest pê bîbîn me nikanî bihêştana. Me nikanî yanî ev projeyê xwe ev yek ji astengiyan e. Zat hinek projeyê me hene bi rastî jî me nikanî tam berhem jê bigirtane ji ber me nikanî ew deam bikirana. Meselen birêz Ferhat jê re nekir mesela bi meştel zîraî cem heye. Hîro meselen em bibên wê meştela dîrek men destekê didê milet ji bo şitlan bistînin. Şitlên zeytûnê ne, yên tirî ne, yên gûz in, beîv in, hemî cûreyên çandiniyê ne. Hîro mesela em bibên wek meştelê me Me nikanî wê de'ma zêdetir jê re bikira, bilmuqabil wê de'mekî hindik ê here ji milet re. Em jî her tim dixwazin yanî çandinî pir bibe. Mesela em bibên hîr û astengiyên ku em dikişînin wek desteya aborî û çandiniyê bi rastî jî mekanîzmaya ku em pê kar dikin belkî di cina de kesên ku pispor. Gerek me bin bin ji bo beşên pêwîst em li wê kesina digerin em nabînin. Ji ber bi rastî jî yanî ev jî waqi'ek e belkî her kesek jî tê de jiyan dike. Ev dûrpê ev koçberiya yanî tê der em bibin sewaen bi kantonên Bakur Rojhilatê Sûriyê yên Şerqî Ferêt ango em bibin Daran Efrînê ango berê xwe didin Ewropa. Hîro di her beşekî de kesê pispor çi di alî xibret de çi di alî ilmî de dibe yanî şehadê ilmiyê pir ji me re girîng e. Em bibin wek kesên beşên aborî xwendine, beşên tîcaretê, em bibin kesên muhendê zîraî, kesên ku vê mijarina nas dikin pir ji me re gerek in. Hev jî yek ji astengiya em ciyan dikin. Belkî pirî cara di komîtê me de Yanê kesek tê de dudê tê de belkî kesek ciyê xwe du qomîta û sê qomîta de digire. Ê ev jî kêlekê astengî ke ji me re. Yê dîtir astengiyên ku em dikişînin bi rastî jî ji bo em bibin temîn mewad eweliyê ji bo firinên me ji bo nên bi rastî jî pir ji me re dibe astengî. Hîro belkî methanê me yî heye îhtiyacê kantonê ji bo ard têrê nake. Întacê xwe yanî li îstita'a li întaciyê jê re têr wek ê nên nikanê îdare bike. Ji bo temînkirinê ard got jî ti car ji me re diemnînin. Belkî gelek caran nawiyê ard ne rind tê ji me re. Belkî carna mewadil ewaliyê tên mintihî selahiyê ne. Ev jî bandorê li ser karê me dike. Di nav civakê de belkî dibe mirocarê nîqaşê. Kêmbînên derfetên kar ku mesela hêro pir kes tên berê xwe didin me ku em ji wan re derfetên kar peyda bikin ê em dinirin jî bi rastî jî yanî hêro derfetên kar tu nikanî yanî dûrpêç e bi rastî jî yanî waqi'ek e. Ê ev bi xwe giştî wek desteyê aborî ji bûna me astengî ne. Dîsa di eyn demê de yanî wek me gotî jî yanî carna tiştin em zanin gerek in e. Ji bo beşa em bibin. Ê ev tişt pê pir pê tê nîqaşkirin, pir pê di civîna de dibin rapor û tên rakirin. Lê ema meselen em bibên îmkanetin ku hebin ku em wek qirûda bidin kesine pê meşrûînê xwe biçûk vekin, memelên pêwîst di hundir kantonê meselen me mînak şand memelên em bibên elef, memelên hir û berhemên ser wê heywaniyê belkî piranî derdikevin derva, memelên elben û ecben bin em bibên Wek em bibin heta lew şeklê koperatîf bê. Bes ema ev astengî ne piranî projeyên pûçî îstîsmarî dûrê xwe tê de dilîzê û kêmbînên xibra yanî zewî xibra şexsiyet emelî şehadê ilmî û ew de li kêlekê em ge ev proje hebin wê yedî li emîlê jî gerek bibe. Belkî em. Derfetên korê jî çêbibin. Belê, yanî em ê em ê bi bi amîlek bin ku nisbî betalê kêm bibe cihê me de. Ê ev ji bona me wek desteya aborî astengî ne. Belê. Plansaziyê me tê de hene, belkî stratejiyê me dûr jî heye. Belê, hûn ê çi bikin yanî ji bo wê te dî dema me jî diqedê hinekî hûn kom serev dikin. Erê, naka ji bo wê niha me gotî yanî em hewl didin. Niha ji bo me projeyê koperatîf ji bo me pir muhim e. Her tim tensîqê me bi wan re hene. Yanî hûn ê giraniyê bidin ser wê. Erê, em ê giraniyê bidin ser wê. Kes her du kes, sê kes, çar kes demê ku meselê sicil tîcarî tefîl bî wek teşcîekî jî ji wan re werin berê xwe bidin me wê çawa projeyê xwe kanibin peyda bikin, çawa esasê wê dînin û em belkî wek desteya aborî em nikanibin vekin bes ema mila gel werin projeyê ku bi hacet di hundir kantonê de mila veke ji bo ne me alî me di deem hate xwestin belkî meselê belkî mazot e belkî mewadên elatin derine Belkî di wê alî de hewldanê me hebin, lê ema wekî dîtir jî her tim bangewaziyê me hir û gel bi xwe di alî aborî de ew jî xwe birêxistin bike. Ê di wê alî de yanî hev astengî ne lê ema hewldan jî û pêlinsazî jî hene. Niha meselen me di vê dawiyê de zextek li ser firne di me hebî. Firnak koperatîf hate vekirin. Firne bi navê Jin e. Tê de mal jin dişixilin û malên dîtir jî dişixilin. Yan bi rastî pir gavek xurt bî bûn ji bona me. Belkî niha li cihên dîtir em hewl didin em gaveke eyn wê wekî wê bi pêşxînin. Hûr û gûr îhtiyaciyê herêmê ku heye em li ser wê mijarina dixebitin. Wekî din mijarin din hene meselen wek werşit dirûnê wek der ev demê beşê sînae hat tenzîmkirin. Ê girêdayî me jî bibe em wan jî tenzîm bikin ji ber hew jî nisbakî ew dike. Dîsa em bibin wek astengiyên ku em wek desteya aborî dikişînin, mesela em bibin hir û si'rê yê di li amîlê ê di nav erda de dişuxile. Me got jî yanî em tes'îrê wê didine, mesela tes'îrê emel sebtê heye, mûsimê hesad heye, çend rû din mûsimê zeytûnê heye. Lê ema tu dinirê belkî astengiyên ku li ew em dikişînin. Amil tu dinirê bi sihrekî erzan dişuxilê, xwedî erd dixwazê sihrî saetê erzan bê. Ê ev jî bi rastî em tên em çiqasa dixwazin wê tenzîm bikin lê ema li ser wê dextek jî tê meşandin. Lê ema di encamê de yanê tûbînik heye. Em ne dikanin bibin em di cihê xwe de jî sikinîne. Tûbînik heye û ji bona wê jî hewldan jî hene û em bi hêvî ne yanî em li baweriya ku civakê dayî me, hêviyên ku civak wek desteya aborî ji xwestekên wê jî hene. Em hewl didin em qonder wê baweriyê bin û em her tim jî dibên hîro civak bi berxwedaniya xwe di hemû beşê de berxwedaniyê dike. Beşê aborî de dibe, perwerde de dibe, leşkerî de dibe, her de hîro gelê Efrînê wê Şehbayê li viderê. Rewşa aborî, pêşxistina we, geşkirina wê ji me re tiştê herî sereke ye û em we spas dikin ji bona vê derfetê careke din. Baş e, mixabin bi vê awayî em digihînin dawiya xelekê xwe yê îro. Dawiya xelekê de em spasiya her du mêvanên xwe yê ja û qedirbilind dikin. Îro bi me re bê mêvana me yekemîn birêz Zelûh Bekir, Hevseroka Desteya Aborî û Çandiniyê ya Kantona Efrîn û Şehbayê birêz Elî gelek spas bo beşdarbûna we û nirxandinê we giran ba. Her wiha em spasiya mêvanê xwe yê duyemîn birêz Ferhad Dede ew jî Hevserokê Komîteya Beşa Çandiniyê ya Desteya Aborî û Çandiniyê li Şehbayê birêz Ferhad gelek spas bo beşdarbûna we nirxandinê we giran ba. Belê temojvanên me yê cab rûmet spasiya herî mezin ji bo we ye. Mala we ava ku heta vê kêliya dawiyê we li me temaşe kir. Em hêvîdar in ku xelek îro li gorî dilê we bê ta mijar û xelekek din her şad û bextewar bin.